Di nava daristanekê de meymunekî bi navê Zirmîr dijiya. Zirmîr rojekê li ser çiqilê darekê roniştî bû. Ji birçîna qura qura zikê wê bû. Ji bo ku zikê xwe têr bike, ji darê tê xwar û xwarinekê digere. Zirmîr li wan derdoran geriya û çû ber bi kunroviyekê perçeyekî goştê de dît. Zirmirî bi pençên xwe yên dirêj goşt ji kunroviyê derxist û çû ser çiqilê darê da ku goştê xwe bixwe. Şepal Xatûn jî di nava wê daristanê de digeriya. Çû binê wê dara ku Zirmîr li serê bû. Lê nihêrd ku perçeyekî goşt di destê Zirmîrî daye. Ez bawerim di pençên te de hunerek mezin heye. Ez hêvî dikim ku tu bi wan pençên xwe yên nazik hinekî li sazê bixî, stranekî bûyî dengê xwe yê zîz û zelal ji me re bêjî. Ez te baş naz dikim. Ez evîndarê awaz û saza te me. Mebesta Şepal Xatûna konek ew bû ku Zirmirî bixapîne û perçeyê goştê wê jê bistîne. Şepal Xatûnê axaftina xwe domand û got: Birêz Mîr, ez dubare hêvî dikim ku tu ji me re bûyî dengê xwe yî xweş, stranekî bibêjî. Ez di wê baweriyê da me ku tu kes nikare weke te li sazê bixe. Ma ne wisa ye Mîrê meymûnan, leheng û gernasê vê daristanê tu yî. Dema Zirmirî hev pezin ji devê Şepal Xatûnê bihîst, bi berê xwe ve çû, xwe qurek kir û dest avê te saza xwe da ku bijene. Çawa destên wî ji perçeyê goştî vebû, goşt bi ser çiqilê darê ve ket erdê. Şepal Xatûnê bêyî ku muhletê bide goşt xiste devê xwe û di cî de dabeland. Hey Zirmiro, kesî xwebîn her dem nizim dibe. Dê her dem dirêya poşmanî û tunebûnê ve biçe. Çîroka me çû diyara, rehmeldê û bavê hazir û godara.